Guhdarên Podcasta Xwebûnê, bi munasebeta salvegera şehadeta hunermend Elî Temel, me xwest huner û têkoşîn û serpêhatiyê wî yên ji bo azadiya civaka Kurd bi bîr bînin. Hunermend Elî Temel di sala 1960 de li gundê Girêsor ê Dêrka Mêrdînê ji dayik dibe. Dema xortekî 17 salî yê Tevgera Azadiyê nas dike û bi awayekî tevlî xebatên azadiyê dibe. Di 27 çileya 1980 de tê bindestkirin, çar meha bindest dimîne li girtîgeha Mêrdînê. Piştî çar meha ji girtîgeha Mêrdînê sirgûnî zindana Amedê dibe. Wekî pêşî dibêjin piştî zivistanê bihar e. Belê, piştî salên dirêj ên berxwedêr dê zor û îşkenceya li zindana Amedê di sala 90 de tê berdan. Elî Temel dema ji zindana Amedê derdikeve gelek helbest û stran tomar kiribû. Xuşka Zozan, Deşta Bismil, Şitla Azadî, Rozerî, Bûka Kurdan, Keçika Dêrsimê hin ji van stranê wî ye. Di sala 1991 de di nava xebatên Koma Çiya de cihê xwe digire. Dibe yek ji damezrînerê Neçemê. Di salan 1992 de berê xwe dide Çiyayên Azad û di 12 tîrmeha 94 de jiyana xwe ji dest dide. Belê niha jî li cem me hunermend Celal Ekîn heye, rêhevalê Elî Temel ku di zindana Amedê bi hevdû re maye. Mamoste destpêkê de merheba ji we re. Merhaba. Mamoste Celal Elî Temel bi salan bi stranê xwe, bi hunera xwe, mora xwe li hunera Kurdî xistiye û hê jî devê her hunermendî de, devê her Kurdî de stranê wî heye û distrên. Destpêkê de nasîna te û Elî Temel çawa çêbû û serpêhatiyê wî ji te guhdarî bike. Berî ez Elî Temel min birê wî nas kir. Li derve cem hevalekî min ciwanek hat cemê tembûr destê wî dabû. Pê re tembûrê nîşanê min da got me ev tembûr çawa ye min lê da hevkî min got baş e xurt ma xurta wî jî me çêkir. Min dayî got ez em ê bişînin hundir birê min di hundir de ye. Heştêyan de hatiye girtin navê Elî Temel e. Li wê derê min cara yekem navê wî bihîst. Tembûrê jî şand min silavê xwe jî şand jê re. Dawî ez jî hatim girtin di siyê Îlonê de ez hatim girtin. Heftê cotmehê ez birim zindana çûm qowişa 15. Her kes pêşwazî kir xêratî derbasî be filan. Çavê min tembûrê be tembûr dît wê derê dalqandê. Got ev tembûra kê ye? Gotin ha Elî Temel e. Got Elî Temel kî ye? Wî gavê nîşanê min dan ew hat. Êdî me hevdû li wê derê min nas kir. Min got birê te tembûrê anîbû min silav şandibû. Hate bîra wî jî di wê derê cara yekem fîzîkî me hevdû nas kir. Û pê re me her tim sohbeta hunerê, çandê me bi hevdû re kir. Ji xwe pê wî re zindana Amedê tunel derket. Tunela ku 88 de hatiye kolan. Rojiya birçîbûnê çêbû. Roja ku Esat Oktay hate kuştin, ew roj tunel derketibû ji xwe. Pê wî re em her tim bi hevdû re man. Her rojê me bi hevdû re derbas bû. Heta Elî Temel derket. Di zindanê de sekna wî, taybetmendiyê wî tu hinekî qal bike. Yani Elî Temel ji ber ku di heşteyan de hatibû girtin. Ji girtina wê heta 88 ew berxwedana zindana ku tê de berxwe dabû. Ew îşkenceyê ku dîtibû, ew berxwedana ku rêhevalên wî yê şehîd ketibûn hemî li ber çavê wî bû, hemî di nav pratîkê de jiyabû. Ew tiştê ku ji jiyanê hîn bûbû, ew her tim parve dikir, pêşiya me re vedikir û tiştê ku ew bi xwe afirandibû jî wana jî parve dikir. Lê zêdetir jiyana wî ya hundir hemî parvekirinê bû, hemî rêya berxwedanê nîşanê meriv dida. Kêmasiyê ku di hundir de jiyane nedixwest meriv têkeve van kêmasiya. Yani bi vî şeklî bû a Elî Temel. Tiştê ku di hunerê de di hundir de çêkiribû ew ya parve dikir. Tiştê ku muzîkê ku li cem me hebû me bi hevdu re parve dikir. Me lê dida me distira cihê ku kêm mayî me lê zêde dikir tiştê ku kêmasî hebe me zêde dixist. Li kê derê bûyerekê çêbibe tiştek çêbibe li ser wê ya dinivisand. Mesela şerê Deşta Bismilê çêbû ew hevalê ku ji hundir derketibû tevlê şervana bûbû. Li wê derê şehîd ketibûn ser navê wan Nûman Fayiq û Seyîd Xan Ebdulgefûr Ebdulmenaf. Hevalê ku ji zindana derketibûn di nav wan de hebûn. Hemî êş û elem parvekirinê ku bi hevdu re hebûn wana dinivisand, wana di nav melodiya de bi kar dianî çêdikir. Yanî bi wî şeklî. Yanî her stranek wê jî çîrokek wê heye. Hin çîrokên van strana tu dikare ji me re bêjî? Mesela Deşta Bismilê weke Xwişka Zozan were ye. Wekî din mesela strana Buka Kurda Serbixêlî. Mesela strana herî bala min dikişîne wê bala her kesê jî bikişîne. Buka Kurda ye gava 24 saet îşkenca de merşa nijadperestiyê bi girtiya didin gotin. 24 saet îşkence heye. Di wan îşkenceya de helbesta strana Buka Kurda çê dike û li hêlekê marşa nijadperestiyê bi zexta îşkenceya dê didin gotin. Li hêlekê jî ew stran ji bo ku melodî û peyva ji bîr neke her tim bi salan di mêjiyê xwe de di serê xwe de wê stranê gotiye. Çîrokê wê bi wî şeklî çêdibe. Ew ji ku dihat strana Buka Kurdan? Jixwe Elî Temel hîna zavayekî nû zewcî ye ji mal digirin. Piştî ku wî digirin yanî di îşkencê de jixwe dest pê dike. Ew potka ku li çavê girê dane ew zavaya 10-15 rojî di wê girtîgehê de wê çi bifikire? Hevjîna wê wê di bîra wî keve. Ew bîra xwe, ew hevjîna xwe, ew jiyana ku dixwest ava bike hemû li ser wê ya damezrandibû. Ew ya 24 saet her tim îşkence, her tim zext zor. Yanî gava ew potka ku ji ber çavê re dikin bi laşê wî ve zeliqî. Yanî bi hêsire, bi xwînê, bi xweydanê, bi gemariya ku di îşkenceya de tê de mayî. Çi fikirî ew fikra ku wî li ser piya girtiye, ev jiyana wî, jiyana wî a azadiyê, a berxwedanê wana hemî wî li ser piya girtiye. Ew wana jêr dibe çîrok diye, ew jêr bûye weka hêzekê, hêzê dayê. Ew wî şeklî dest pê dike. Xewn û xeyala xwe ya azadiyê ji xwe di nava stranê de dibêje. Ew stran bi wî şeklî hatiye çêkirin. Ew di zindana de ew tiştê ku ji derve têne bihîstin, tiştên ku diqewimin ew hêzê dide ku tiştê nû biafirîne. Tiştê nû diafirand, peyva dinivîsand. Me lev danî, kêm biba me lê zêde dikir, zêde ba me jê kêm dikir. Şert û mercê ku helbest û stranê xwe tomar dikir û dinivîsand çawa bû? Perwerdeyekê xurt hebû di girtîgehê de. Piştî di perwerdeyê de demê vala dima, navberê de êvar dibû mesela pişt xebata giştî bixediya me tembûr digirt destê xwe, tedî hevalê din jî xwe tevlê dikirin, guhdar dikirin. Gava zêde jî bajota hevalê din ê aciz dibûn jî yani got bes e we hêşê me bir. Ji bo vê yanî xebatê hundir jî car carna hevala tevlê me dikir û gava rojê taybet jî çêdibû me konsera ji wan re amade dikir, me konser dida wan. Bîranîna ku herî zêde tu ji bîr nake ya tê bi Elî Temer re çi ye li zindana Amedê? Yanî pir tişt hene. Meriv çi bêje wê kêm bimîne. Di nava jiyanê de mesela di rojiyê de em vedizeliyan digot destekî xwe bike kulm ê dinê jî têxin nav kefa destê xwe dêne ser zikê xwe weka ku te xwarin xwaribe weka ku tu ne birçî be xwe dirêj kir digot feyda wê heye. Mesela evana tiştên ji derve meriv lê dinêre dibê qey tiştekî hêsan e tiştê ew in lê hêzekê dide meriva. Meriv dibê qey rast e yani meriv xwarin xwariye. Yanî hêz e ne ku qelsbûnek çêbibe, zeîfiyekê çêbibe, zafiyetekê çêbibe ne bi wî şeklî. Her tim hêzê dide meriv, meriv pê dikene, meriv pê coş dibe. Her tim her wextê wî ewha bû Elî. Ji bo vê meriv kîja bêje kîja nebêje meriv nizane çi bêje wê kêm bimîne. Tu beriya wê derket ya ew beriya te derket û piştî zindanê we çawa kir? Ez notî de ez meha yekê de min berat kir. Sal û nîvek ajot ê min. Elî pê min re derket. Gava derket ji xwe direkt çûbû gund Girê Sor. Sê hevevalan berdûr em çûn bûn mêvan. Li wê derê îşte ew jî nexweş bû, gurçikê wî de pirsgirêk hebû. Hat nexweşxaneyê ji bo tedawî bibe. Lê êdî hat zêde jî nema. Yanî ne li nexweşxaneyê de zêde nema, li gund jî zêde nema. Û pê re hevalê me, hevalekî me hebûn, Şemus hebûn, Şemus Welat. Ew gote komekê muzîkê ji me dixwazin ji Îstanbul. Hûn ê karibin herin yan an na? Me got em ê herin, çima nerin? Vekirina ew ê hebû, Yekîtiya Komeleya Welatparêzên Kurdistan yan Jinên Welatparêz. Em çûn, destûr nedan vekirina wê. Ji bo piştgiriya pêşmergeyan şevekê Komeleya Mafê Mirova. Çêdikir. Li Harbiye Açık Hava Tiyatrosu. Ji ber ku destûr nedan komelê, got eger hûn hatine ew hûn karibin tevlê bibin, me got em ê tevlê bibin. Çima ji bo piştgiriyê ye em ê tevlê bibin. Û em çûn wir tevlê şeva pêşmergeyan bûn. Di wê şevê de. Yanî ew pêşmergeyên ku ji ber zilma Sedam. 88 de piştî Helepçe, qetlîama Helepçe ji Başûrê Kurdistanê berê xwe dabûn Bakurê Kurdistanê, hatibûn bajar bi bajar. Gund bi gund belav bûbûn. Ji bona wan şev dihat amadekirin, piştgiriya alîkariya wan ji bo. Ji bo wan li hemî Bakurê Kurdistanê li her malekê xwarinekê, beroşekê xwarin çêbibaye, yek jî ji bo wan pêşmergeyên ku koçber bûne hatine her di her malê malên welatparêza de xwarinekê bi wî şeklî dihate çêkirin. Kesê ku dilê xwe vedikirin, mala xwe vedikirin, her kes gora şert û mercên xwe alîkariya wan dikir. İHA'de jî şev organîze kiribû. Jî li Îstenbul ji bo piştgiriya wan şevekê amade kiribû. Em jî ji bo piştgiriya wê şevê em jî tevlî wê bernameyê bûn. Jixwe amûrê me amûrekî şikestî bû. Jaq maqê wî tune bû em bi teknîka ve girêdin. Cilê folklorîk me li xwe kir û em derketin. Elî Temel xatîbekî pir baş bû. Mîkrofonê girt destê xwe, çar perçeyên Kurdistanê, hemî çiyayên Kurdistanê ji Zagrosa bigire heta Gabbar û heta Cûdî ji mart heta zindana heta ew kesê ku li serê çiya ne silavê wan got. Pê re helbesta Amed xwend. Coşekî pir mezin çêbû. Gel helwestekî pir germ nîşan da. Berî wî ya konserên awa mezin û awa girsehî û awa ew coşê bide gel çênebûbû. Pê re ji sehnê daketin me cil û bergê xwe guherand. Mahsûnî Şerîf jî li wê derê bû. Mahsûnî Şerîf hate got Kim diyor az önce programa çıkanlar? Min got bizdik yanî em bûn. Min got polîsler yana yana sizi arıyor başınızın çaresine bakın. Yanî got polîs çavê wan li we li we digerin. Ji ber ku gel ew kesê ku temaşe kiribûn, guhdar kiribûn, coşekê mezin dabû gel. Polîsa li we digerin, çara serê xwe binêrin. Em deriyê paşiyê re me amûrê xwe, cil û bergê xwe me hinek teslîmê hinek kesa kir. Em derketin. Di pê re pêşniyara ew ê hat, lê ji bo çandê saziyekê vebe, hûn ê xwe tevlê bikin an na, em dixwazin hûn jî tevlê bibin. Bi wî şeklî pêşniyarek hat. Me got çima em tevlê nebin ji xwe tevgera me ye. Ji xwe li Kurdistan ew saziyeke awa tune bû, di dîroka me de tune bû. Me jî got erê. Sê çar heb civîn hate çêkirin. Di her civînê ku çêdibû me em ji Amedê diçûn me xwe tevlê civînê dikir. Di wan civîna de biryara amblema ya Neçemê, navê wî lazim e çi bibe. Me gelek nîqaş kir, ew kes wê çawa bixebite, çend kes wê tevlê bibe, rewşenbîr, nivîskar û hunermend kê hebin me wana bi wana re me civînek çêkir. Pey wan civîna re li Tarlabaşî cihekî hate girtin. Li wê cihê navenda çanda Mezopotamya vebû. Heta Neçeme vebû. Me çend heb bernameyên heb hebû Halkın Emek Partisi. Çend heb bernameyê wan ê taybet çêdibû, konsera çêdikirin. Em tevlî wan jî bûn, ji xwe gel zêdetir me nas kir. Di Neçemê re bi avakirina Neçemê re hevalê ku xwe tevlî Neçemê kirin ji wan Besêr, Besêr Şahîn bû, Genim bû, Leyla Yekbûn bû. Ew jî hatin, ew jî me bihîstine, dîtine. Got em dixwazin bi hevdu re bixebitin, helbestên we hene, stranên we hene, ê taybet ê we ne. Ne hûn folklorîk jî naxwînin, hûn a kesê naxwînin. Bi wî şeklî me rabû koma çiya damezrand, amadekariya ya albûmê me kir. Ew albûm jî ji xwe derfetê saziyê tune bû. Asêta çêkin. Kiriya saziyê yê, elektrîk, ava wî, xwarina wî, mesrefa wî pere ber nedigihaştin. Me rabû Mesela min kurê xwe sunet kir, xelatê ku ji bo suneta wî de milet pê ve kiribû, me wêya da pêşniyata albûma Koma Çiya, kasêta Koma Çiya ya Rozêrîn. Me bi wî şeklî xebata kasêta Rozêrînê kir. Elî Temel jî di wê kasêtê de stranê ku bixwenda xwend, Piştî xwend ji xwe mehkî jî derbas nebû, berê xwe da derve çû tevlî şervana bû. Belê. Hevaltiya Elî Temel ya zindanê û ya derve çawa bû? Cudatî tune bû. Me tiştê xwe ji hevdu venedişand, her tiştê me zerar bû. Lê şert û mercê ku em tê de bûn pir zehmet bû. Yanî. Kiriya xanî tê tune. Carna dibêjim me savar çê dikir rûn tune bû em têxin nav savarê. Xwey tune bû me têxista. Me di nav avê de dikeran me dixwar. Şertê gelekî dijwar jê we dijîn. Şertê gelek dijwar. Lê mixabin lazim wan şerta wan merca jî em tê de bijîn. Me girt ser milê xwe. Dawiyê Elî êdî biryarê xwe da. Got êdî nikarim yanî ew. Elî Temel çima yanî rêya çiyê bijart? Sedema wê çi bû? Beriya ku biçe parvekirinê te re hebû yan na? Du parvekirina me hebû. Yanî şert û mercê ku em tê de bûn me tengezar dikir û te nikaribû tiştek bikira. Nikaribû xwe îfade bike. Teng teng dibû. Ji hêlekê aborî te teng dike. Di hêlekê sîstem, pergal heye tu nikarî xwe îfade bikî. Gava tu rexne dikî ew kesê ku di nava li metropola de mezin bûye û rewşenbîr in û nizam ew û tu jî di nava şert û mercên herî giran de tu jiyayî û tu her tim komînal, wekhevî, rêhevaltî te girtiye ev din nedigirt. Nakokî çêdibû. Gava we wer dibû meriv xwe li kê derê zêde îfade bike, cihê ku meriv xwe tê de azad dibîne, azad hîs dike, xwe tevlî wê derê dikir. Elî Temel jî bi wî şeklî biryara xwe da, tevlî şervana bû. Piştî ku tu qet hevdu an jî salox. Bi telefonê çend cara li min geriya, hinek daxwazê wî hebû, yanî hinek nexweşê wî hebû şandibû me bi hevdu re bi min re parve kir, min jî çi ji destê me hat me kir. Wê dawî me bihîst ku şehîd ketiye lê cihê wî bi çawayî çêbûye me nizanibû. Di 92ya de tevlî bûbû, du sal şûn de di 94a de şehîd ket. Erê, lê 20 sala cihê wî nediyar bû, me nizanibû bi çawayî çêbûye. Dawî me bihîst ku cihê ku şehîd ketiye, şikefta ku tê de birîndar hatiye girtin, wî derxistine li wê derê. Gaz bera ser wan dane wê derê şehîd xistine. Piştî 20 sala cenazeyê wî hate girtin. DNA testî hate kirin. Pê re diyar bû ku ew e. Dawê bi girsehiyeke mezin li Qoserê hate definkirin. Erê. Piştî 20 sala tu gihîşt cenazeyê Elî Temel. Çi hest bi te ava bû? Me tabût ji cihê fermî girt. Em hatin cihê goristanê. Jiyana ku em bi hevdu re mane her saetê wî, her saniyê wî Li ber çavê min re derbas bû. Min digot li vê derê ew kiribû, li vê derê ew kiribû. Ez anîm mikrofon dan ber min, min nizanibû çi bigota. Min jî bûka Kurda xwest ez bibêjim, ew jî min nikaribû bibêjim. Li vî ma. Gava em çûn goristanê me wî me ew veşart. Lay wî êdî bûbû 20 salî. Min nedîbû, qet wî nedîtibû Argeş. Min li wê derê ew dît. Me gava wê ew veşart gulekê avêtin ser axa. Dûrêxê ew gul danîbû ser sînga wê, ser dilê wê. Pimpînêkekê jî hat xwe li ser wê gulê danî. Yan me awa lê nerî min got qey têkilî bi hevdu re danîn. Ew jî dît ku ez jî li wê derê me. Yanî tiştekî enerjî ew nayê gotin. Yanî hestên zehmet bû. Ku tu Elî Temel bêje pênase bike yanî bi gotinekê tenê tê çi bibêje? Ji bo doktorekî dibêjin lazim e perwerdeya xwe bigire, ji bo navê dermana zanibe, derman ji çi re tê. Lê ji bo hunermendekê gava meriv pênase bike lazim e doktor be, lazim e matematîkçî be, lazim e fîzîkçî be, lazim e dîroknas be, lazim e zimannas be, lazim e psîkolog be, sosyolog be. Her tişt heye di nav de. Gava van her tişte hebin êdî meriv yani ne di nav de du niqar de meriv kare bêje hunermendê hunermend. Ew e. Meriv kare pir tişta jê derxîne. Yo meriv çiqa bêje jî wê kêm bimîne. Ew armanca ku ew di rêya wê de xwe dane binê axê dehan hevalên me hunermende ne canê xwe dane. Ew rêya ku ew dixwastin bigihêjin wê armanca çi ji destê me be gerek em vêya bikin. Yani evana em têr nakin jî. Em çiqa bikin nekin em tê de difetisin. Em tê de teng dibin. Lê lazim e em cihekê rêyekê bibînin jê re. Dixwazim bi kurtasî tu vê yekê jî şîrove bike. Di sala 91 de hûn ji bona pêşmergeyan ya şeva ku îhade li dar dixe tevlî dibin, şevê çê dikin ji bona piştgiriya pêşmergeyan. Elî Temelê ku vê hunerê pêş xist tê vê şevê bû û di wê birdozê di wê rêyê de em bêjin canê xwe da. Rewşa îro jî ku em lê dinerin ew hizb ew birdozî ya ku wan salana dîtine û birayên xwe yên Kurdê Bakur dîtine ku çiqasa parastina wan kirî xwedî lê derketiye. Lê îro ew tevgera birdoziya Elî Temel dijminatiya wê dikin û dijberiya wê dikin û ser vê yekê tê çi dibêje? Ew hest û ramanên ku wê demê Elî Temel difikiriya, dixwest û dikir. Wê ew bigihêje armanca xwe. Bi sedan şehîdên ku ji Bakur çûne ji bo wan şer kirine hene. Ew kesên ku ji bo wan çûne du sala sê sala pêşmergetî kirine bi wan re şer kirine û anha jî hîna li Bakurê Kurdistanê diçîn hene. Wê gavê kes nedigot wê derê ê wan e bira tenê ew bikin. Yan jî di wê koçberiyê de negotin Başûr ne hewce ye. Ya jî çi ji me re? Yanî li Amedê her mala ku xwarin tê de dihate çêkirin, beroşekî jî ji bo pêşmergeyan dihate çêkirin. Yanî di nav wê xizaniyê de, di nav wê tunebûnê de jiyana xwe parve dikirin. Çawa bû qediya, çûn ana baş em dibîn Başûrê Kurdistan. Wê gavê dewleta Tirkiyê digot sözde Kürt dewletî. Demekê ez derbasî Başûr bûm, di sînor de min ala wan dît, keyfa min hat, kelecanê min girt. Mora navê Kurdistan tê de ye. Min pasaportê kir, kelecanekê bi me girt. Ew ji bo me çi be, em jî gerek ji bo wan ew bin. Ez bawer im pêşmergeyê ku me bi navê wan sond dixwar, pêşmergeyên ku wê gavê bi hezaran şehîdên pêşmergeyan hene, tiştê ku wan dixwest ew ê pêk bê. Ew kesê ku hîna jî ew rihê dajon wê nekirin ev dehfika sîstema ku dagirkeriyê lîstikê ku li ser Bakur û Başûr dixwaze bilîzin wê destûr nedin wan. Ez bi wî baweriyê de me. Wê gelên Başûr wê destûr nedin xerabiyê. Gerek nedin û ez hêvî dikim, ez bawer dikim ku wê nedin. Belê gelê spas mamoste Celal Ekîn. Ez jî spas dikim. Belê guhdarên podcastê em gihîştin dawiya vê bernameya xwe jî me bi minasebeta salvegera şehadeta hunermend Elî Temel bi rêhevalê wî Celal Ekîn re huner, têkoşîn, serpêhatî û jiyana Elî Temel me guhdar kir. Heta bernameyeke din ev dem û hemû demê we xweş be, dem baş. Azadiyê.